Ev rûkem rabûyne mêvandariya doktorê zor hêja Doktor Nizar Bekir, taybetmendê nexweşiyên zaroka û rêveberê nexweşxana Hîvî ya zaroka. Babetê me ev rûke an heye Xwedê navî da ya diyar bû ka dê babetê me çi bît. Babetê me tewerê ewilî yê destpêkê dê li ser nexweşiyên zaroka bîtin û vî werzê havînê û ew çi nexweşî ne tûşî zarokên me dibin û egerê va nexweşiya çi û çareserî çawa tête kirin em taybet dê behsî çareseriya destpêkî jî keyin ed vî werzî de. Paşan tewerê duwê dê behsê nexweşxana Hîvî ya zaroka keyin ka ev nexweşxane çawa pêşwaziya nexweşa diket û kîjan nexweşî maf heye qesta wê nexweşxanê biketin û çi çareserî û çi pêdivî bo vî nexweşî tête kirin heger pêdivî bû. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel doktorê berêz têne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên pireya wan jimara wê yên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara we bîtin. Dê gehîte diktorî û dê bersiv serê te dan. Diktor destpêkê tu gele bi xêratî ser sera ser çava ev ro bo êvara badîna. Spas bo we û êvara we bi xweş û Zor şad. zor spas. Diktor em destpêkê anehiya xwedê dê ji vê pisyarê ji cenabê te dest pê keyn. Werzê havînê ew dibîtin zorveya wan kesa ewên zarok heyn zarokên wan tûşî nexweşiya bûyne di vî werzî de. Heker cenabê te bi me bêjîtin ka werzê havînê kîjan nexweşî ne tûşî zarokên me bin. Belê. Spas bo guhdara û hemî Hewlatî. Ev xwe werzê salê her werzekî hinde nexweşî zêde dibin. Belê. Taybet werzê wextê dibîte havîn û dinya germ bîtin wextê bînî mesela wext tavînê de mêş û pêşî û ev mikrobe gelek zêde dibin. Heta curtomîndî tiştî bakterya vîrusa gelek tekathura wa şînbûna wa zêdebûna wa Gelek zêdetir e ji werzê dî. Ji ber dê zarok pitir tûşî dilrabîn û zikçûna dibin û ew zarokê dî evê meten gelek tûşî hişkbînê dibin bi sebeb egerê van zikçûn û dilrabîna me hinde nexweşî dî jî heyên bi rastî pitir in di werzê havînê de eve hişkbûn ji ber eke mana li ber hetavê. Hindî zarok ev heye meten tûşî dilrabînê bî, tûşî zikçûna bî, tûşî Ma mîn te li ber hetavê û ronatî ji leşî derdikevin, vêce zarok bêhêz dibîtin û tûşî hişikbînê dibîtin. Belê. Doktor ji bilî evan ku cenabê te behs kirî ku vayrûsek bît yan bakteriyek bît û heta dîmayê ku dê zarok pê tûşî dilrabûnê yan zikçûnê bîtin. Rolê em bijîn xwarinê, xwarina neya tendurist çi ye em bijîn encamdan yan em bijîn karîgeriya zikçûnê ku li ser zarokî zêde kirin. Êk dê xwarinekê xwe li her cihekê dîtî yan em bijîn xwarina bazarî dê zarok xwe din yan em bijîn xwarina tiştê muelleb dê xwe din dê bijîtin zarokê min sebebê vê xwarinê tûşî zikçûnê bû. Bine eger ev e yan ne. Wekî me îşaret pê dayî ku pitiriya wa Evê tûşî di rabîn û zikçûna dibin ji ber egerê vexwarinê ye û xwarinê ye. Ji ber heke xwarineke mîn te li wêrê zîtir dê xirab bît heke tu berwerdiyê li gel werzê zivistanê bikey. Çunke wextê tu mînî tên zîka ev vayrûs û bakterya dikevine di nav de û zîka zêde dibin û zîka dibîte egerê hindê wextê êk bixwedin tûşî tesemûmê bît. Ya duyê meselen tu dimînî gelek cara tiştê dikana dimîn te li ber hetavê. Wextê dimîn te li ber hetavê û ev hetava vê gavê jî geleka bi quwet bîtin. Bîte egerê hindê ku ev tişte zîtir xirab bîtin. Vêca her tiştekî hebîtin. Îhtîmala hey şîr bîtin ma bîte li ber hetavê xirab bît. Îhtîmala hey cips û nestele û piskêt û ev tişte hene ma li ber hetavê. Îhtîmala xwarineke heke bimîn te li wêrê û vê germatiyê û Dîzîtir bîte egerî hindê ku ev şîn bin tê de ev curtome û heke êk bixotin îhtîmal e. Êdî me tey meten gelek cara av bîte egerî hindê ku tu meten zarok bît an heta yê mezin jî bît tûşî dirabîn û zikçûna bîtin û tesemûmê bîtin heker bêtin û nav beyna me cariya û ava vexwarinê de ya dirist nebît. Heke bîtin û ev ave erdekî teserruf bibîtin yan jî baş neyête kelandin yan heta her avek hebîtin mîn telwêrê û paşînkê zarok bi xwe îhtîmale tûşên dibît. Hediya me medenê bara pitir cara zarokê di bin du saliyê de gelek tûşî dirabîn û zikçûna dibin egerê çi şîrdana qodîka. Zor can. Pisyar ew bû çimku dibîtin gelek dibîjin eve yê dixwarinê bes yê şîrdana qodîka dê kabira bîjtin Eva qodîke û ya kebiskiriya û mawê wî yê may bi ser ve neçûye, dê bo çî zikê wî çî tê anê dilê wî rabî. Ev xwe hekem beqdeyîne şîra çi şîr zikçona çênakin. Bes hazirkirina şîrî hinda bi doxe ye, bawer nakem yanî kiteka geleka kêm, jimareka geleka kêm ya dayika dişêtin ku wî şîrî pirêkê dirist yê tenduristî ku wisa bo zarokê hazir ket ku tûş zarok tûşî di rabûn û zikçûn e. Ez dibêjim ka ez vî gavê behsê hazirkirina şîrî kem. Ez bar nakim deykek hewî çika ma vêt wextê xwe bi şîrî ve bet heta bi şêt şîrî bidete zarokî hekeriyê xwe nedetê. Paşan em dê behsî mifayê şîrê deykî jî keyin ka çawa nahêlî ku zarok tûşî di rabîn û zikçûnan bîtin. Zarok heker şîrê qurîka bixotin lazim e ka çend cara dixot di rojê de lazim e deykê hind Memik hebin û zêdetir jî şiwana êk. Yanî heke her du saete carekê şîrê xwe bide te zarokî rêka dirist dîf rênmayê tenduristiyê saxlemiyê heke rojê 12 cara bide tê lazim e deykê 13 memik hebin. Yani lazim e ew memik rojê carekê bo zarokî bête bikarînan zêdetir ne. Û di carekî bikarînî piştîngê de rabî Çarikekê di ava germ de vî memkî kelînî û serê memkî evê lastîkî 5 deqa di ava germ de dê bikarînî, dê kelînî û dê piştî hingê bi avaka tazî dê şotin firçey û avakî ji dê tê werdê dîke di selacê de. Heta roja paştir dûra wî memkî têtin û careka dî bînîtin av avê kelînîtin. Nefsî haletî Nefsî haletî avê baş germ ketin heta şîrê hazir diketin û bi dete zarokî û piştî hingê careka dî divê emeliyê bikarîn tev ve. Tu barkey diktor bibûre bes hindekê teng belku jiyê şîr danê xirekê çî du memka bedil naket egerê çi dibîştin zarokê min ê fêr bû evî eke ez bedil kem naxwt. Ez dibêjim îhtîmal du memka bedil neket û wa memka jî hemî gava dî pisyare degêke ka qapaxkê wî ji ola min ê li Elman. Yanî hemî gava ev xwe nabîtin serê memkî jî bîn te bê qapax. Lazim e qapaxkek hemî gava Ser serê memkî bîtin û destê deykê nabît ebeden wê lastîkê bikevît eva zarok çikete devê xwe de. Gelek cara deyek îhtîmal e piştî medev destavekê piştî ew diyek îhtîmal dest xwe neşotin bi hazirkirina şîrî îhtîmal e dê bînî wextê şilqînîtin di destê xwe kete wê fethê eva şîr dijê derdikevîtin û di wisa şilqînîtin. Ev hemî dibîte eger hindê ku mîkrob çîte devê zarokî de û çît li rîvîka kom bîtin û iltîhabê di rîvîka çêketin û û zarok piştîngê tûşî dirabîn û zikçûna bît. Eger vê gavê biçîn sakeyîne nexweşxana hîv bara pitir ez şin bijim me te not sadê not sadê egerê zikçûn û dirabîna pitiriya wê êmala deykî ye. Yan şîr hazir baş çênekiriye yan av neya baş nekelandiye yan jî meten xwarine kodayê ew xwarin ya maye li wêrê yanî her tu dê lê zivirî an jî meten tiştekê dikanî înayî ew tiştê maye li ber hetavê yan ke tu lê bizivirî hemî eve ne xwar ne yanî an şîr dana neya tendurist an jî xwarineka neya tendurist Em jî pitiriya wê not sedê em nabêjim hemî. Çike gelek rêjeka geleka mezin e. Heke 10 sedê dî mînî tin îhtîmal e ey zarok mesela iltîhabê kiliyê bo çê bin, gulçîska bo çê bin yan jî îhtîmal e Êşeka dî bît bîte egerî hindê. İhtimala hey jî necara guhê zarokê iltihab lê çê bin. Bîte egerê hindê ku zarok tûşî dirabîn û zikçûna bît. Bes egerê herê mezin ev e ku Îhmala dêkê û em dê gavê kes hez dikin îşaretê pitir çi bi dem çikeke vê gavê Bexdeyê bara pitir cara dêkê berîkê yê me hema em ê di mezin kirîn bi şîrê xwe û çi şîrê dî nekirîne bara pitir jî gelek cara ez dibêjime dêkê nimijime dêka xwe me te çend cara zarokê xwe birîne dibêjit evê dêkê şîrê xwe denê Zî bi zî seredana nojdara nakin. Yanî diktor heker heta carekê bir bî dijî ya li bîra wê filan carê bîra min tê filan kes gel min hat min tu yanî ev emre hemî çû te carekê ez birim te du cara ez birim sebeb çi bû? Heke xwe nexweşî jî bû çê bin tûşî di rabîn û di rabîn û zikçûna jî bît heke tu berewerdî li gel zarokekê şîrê qodîka bikey evê şîrê deykê dixwe herî zîrek e. Ê zîrek e û zî nakevîtin. Zî tûşî hişikbînê naket. Çunke şîrê deykê gelek kerestê tê de. Sistemê berevaniya zarokî, cihazê menaê gelek bi quwet tê xît. Bît heta piştî mirov em bêjîn bîte sinêle û genc jî ew ew Ne her. ne heke xwe pîr jî bîtin, zî bi zî tûşî caltê demaxî, caltê dilî, êşêt nefsî, hesasiyê cildî, mirinêt êkser, ev e hemî yê li wan a, heta êşêt penceşêrê û edî vê gavê dibêjin gelek kêmtir yê li wa hey, ev ê şîrê dêkê dixwin. Yani heke xwe mezin jî bît her şîrîdekî mifayê yê lêkirî û ew ca heke em behsî ku zaroyê bin du saliyê de bikeyn heke deyk şîrê xwe bidetê ma mesela di mîkropşkî ve şîrê deykê hem gavê hazir e nehewceye avê bînî û nehewceye kelînî û nehewceye kirî û tu nizanî ka ma elber hetavê û tu çend memka bikirî û te pitivî fahmî tişta nakey yê hazir e ema deyk diînî tin şîrê xwe yekser dete zarokî û vê ciheke behsî mifayê zarokî bike. Heta deykê, deyk, deyk ew deyka şîrî detê. Ekîd bê mirtahtir yeka dî hebe. Nefsiyen mirtahtir e. Pêtivî çi tişta naketin. Kêşa deykê dê te xarê, weznî wê dê te xarê. Etfeka geleka mezin jî gel wî zarokî peyda bî. Viyaneka mezin dikevte di nav beyna zarokî de. Ev hemî new'êt nezîfa ev ê dixîn berdanê Yê rehmî bigire malbiçikî û yê hetayê dî jî hemî kêm bin devdekê. Nexweşiyê penceşêra bersînga gelek kêmtir in. Em nabêjin nînin bes heke tu rêja bêjî rêjê tu wana gelek kêmtir in ku tu bereverdiyê li gel jinkek bikey ku şîrê qodîka dabît. Bes em çi dibêjin rastî rêja şîrê evê deykê şîrê xwe didenê geleka kêm e di nav Xelkê me de. Yanî vê dimayekê dibêjin îhtîmal 20 sadê ji deyka û hinde erda hêşta kêmtir jî ji wan hat. Û ez dibêjim vê ezmê û vê qeyranê û vê ew dî. Ez dibêjim guneheka mezin e bo deyka heke tu bê şîrê xwe nede zarokî. Yê belaş e. Yê belaş e tu berindê nakevî tu biçî xwedîkekê bikerî bi 10,000 û 20,000 û heta 35,000 û 40,000 yanî Ez dibêjim rêjeka geleka kêma heye deyka ez şêm bêjim heta êkî sedê kêmtir deyka ew in ku heke uzrek hebîtin ku şîrê xwe nede zarokê. Doktor, heqîqet rêje ev e geleka mezin e yanî heger 20 tişt sedê şinî ew bin şîrê xwe bidene yan em bêjîn hindek ciha kêmtir jî. Baş e çi we kiriye ku li serdemekî wekî vî serdemî de Deyk hosa bi kêmî şîrê xwe bide. Eger em bêjîn nahiya civakî ve belku civakê kurdî jî ji gelek civak em bêjîn dilnermtir û dilsafîtir jî bîtin. Cenabê te dibêjîtin dê etif beramber çêbî, dê saxlemî bo zarokî çêbî, saxlemî dê bo deykê çêbîtin. Bes gelek cara jî me dîtiye deykê eve hemî di kîrê de kom kiriye diktor bî dirêj jî bû pisyar. Di ciwaniya xwe de kom kiriye. Yanî dê bêjtin heker ez şîrê xwe bidemê ez dê kevim, ez dê kirêt bim, dê sîngê min kirêt bît û heta dîmayê. Kî dê vê hizira xeleta deykê bi xwe çêkirî li ber raket û evên baş dete ber çavî. Bi xwe gelek egerê tên ku welê kirîn ku deyk şîrê xwe nedetê. Bes destpêkê ez di her bibêjim nezanîna xelet yanî tênegihiştina ew dî. Ev ê jî dibîte guneha me hem ya bi rastî. Cariyê dibêjim dezgahê ragihandinê vêtin heweka geleka mezin hebît bo ya berdewam bo ya berdewam bo teşcî'kirina deyka bo şîrî bo zarokî şîrê sirûştî û yê tebîî. Bi rastî ew dê jinka çîte bo wîladê bo zarokbûnê tivê berî hingê berî hingê hat bîte têgihandin, seqafetkirin ku nisbet mifayê şîrê dêkê çi ne û erê zerarê şîrê dî çi ne û heta bo dêkê û bo zarokî. Da bîte eger hindê ku rastî hazirkirina dêkê berî hingê geleka giring e bo wextê dibît gelek dêkê heyn şiûrê pêşanekê dikin wextê şîrê xwe bidenê çunke ne hazir e. Dibînît hema carekê kire devî de zarokî nexar Ê xilas ya ê nexar dibînî di şîrî dî kete di ber re. Ew wextê şîrî dî kete di ber re. Gava kire di ber re xilas yanî ew deyk dî teslîm bît bo şîrê şîrê qodîka. Çunke tama şîrî dî xweştir e. Zarok dê pitir xotin şîrê qodîka. Tama wî xweştir e çekirî yanî zarok wextê Şirîn e. yê xweştir e dê zarok welgirît. Bîtin pê ve zehmetê jî nebe. Bele wextê werdigirît şîrê deykê nagirît. Wextê negirît şîr jî nayê tê. Li dêk vî cebî şîrê min têra naket. Şîrê min têra naketin û vîca dê. Wextî detê û bexdetî kê li dewrûbera heke şîrê xwe şîrê deykê bixwit ew zarok kêşawa pitir in evêt şîrê qodîka dixwin. Pitir dohn û protîn ew diyê tê de heyn ku we zarokî diketin ku kêşawî zêdetir bîtin îhtîmal e di bexdetê û zarok qelewtir e dibîj bi xwedê zarokî zarokê min saxlemtir e. Ew nizanît meselen her qelewî jî Êkîş nexweşiya ye. Zor can. Doktor em dê vê peywendî wergirîn vegerine ve temamiya bernameyê. Elo êvar baş. Êvar baş bir. Ser çavên min. Bele siratana doktorê tiya. Dengê kak Ebdulay nagehîte min hevalan. Kak Ebdula fermo. Êvar baş. Baştir ser çava hevalan dengê kak Ebdulay biçek bilind ke. Kerem ke bira. Ewa heyî jî nema. Belê zor zor spas kak Abdullah hêvî dikem tu dubare bi şeyî peywendî digel me bikî. Doktor, hindek deyk dê bêjin me her şîr nîne em ê bideyne zarokî. Yanî heceta we ew e ku wana şîr nîne. Rêk hene ku deyk ew şîrê didete zarokî bidete xwe da şîr bi wê çêbîtin da ew bidete zarokî. Yanî eve jî rêkên yan jî Rêkên ji vana nêzîktir û seheltir hene. Rêja wan deyka evê şîr kêm heyî ku bidêne zarokî gelek kêm in. Yanî îhtîmal e êkêş heke bêjim 10,000 jî etşêm bêjim û bê ew dî. Hê serê di rêka vêrê jî li ber têne birîn. Bes şîr kêm dibî çi û zêde dibî çi. Tiştê muhîm ev hene rastî. Şîr şîrdanê zêde dibî. Heke deykek sê zaroka bînî û şîrê xwe bidete her sêka, di şîrê wê deykê sê cara hin bît ku heke zarokek hebît. Çunke çend detê hin ditêtê. Xwarin û vexwarin giring in bo deykê. Taybet mesela wextê ew deyka şîrî didete zarokî ya pêtivî şîriyê jî bixotin, vexotin. Spiyatî gelek giring in bo deykê ku eke deyk şîrê xwe bidetê. Dî nivistin, rahet, Xweşî jê danê yanî nefsiyen wextê dete zarokî hormonekî hey mejî tête havêtin û şîrî zêde diketin. Heke deyk xwe bikete stresê de, xwe bikete qeleqê de û nedetê yan jî xwarin û vexwarinê tu baş nebin yan jî ya murtah nebîtin yan xewa wê têk biçîtin ve dibine egerê hindê ku şîr kêmtir bêtê û zarokin. Bes heke Bexdayê li gavê tu bibînî hindek giyanewerê heyn îhtîmala heşt têşka pêk vetînin. Baç şîrê qodîka jî nîne ku bide tê. Bes ew wextê dide te hemiya şîr her berdewam dihê tê û di berdewam bi wana çîtin. Me nîşanê te heyn yê deykê çi ca girî dilî nîşanê hindê nîne ku zarokê kêmê xwarî. Bara pitir deyk dibêje wala zarokê min kete girî. Gava min şîrê dî dayê dê tena bîtin. Ez dibêjim ew nîşanê digotîn her girî nekiriye tê de. Heke zaroy rojê sê çar hefadê başê ter bedil ketin. Manaya ku destawa zira baş tên manaya başê vexarî. Yê vexarî. Heke rengê destawa stîriyê bîboy bîbî yê vebî bîtin neyê tarî bît manaya têrê xarî. Ya dî ya ji hemiyê giringtir kêşa zarokî ye. Ez çi cara bar nakim ew zarokê şîrê deyka xwe dixwit kêşa wî dê kêm bît. Heke kêşa wî dirist zêde bîtin heyvê tewlîka mesela nêzîkî 20 heta 30 grama zêde dibin. Heke kêşa wî dirist zêde bû dîv cetwelî manayê şîrê wê têre heye pêtivên dê naket. Vê gavê dîv rênmayê WHO Rêkxirawa Tenduristiya Cîhanî dibêje te şeş heyva zarok dişê şîrê xwe deykê bixwitin Bê qetreka avê jî vexwtin. Deyk di avê vexwt, ew rêja avê eva di nav şîrê deykê de bo leşê zarokî têre heye û zêde ye şîr. Zor can. Doktor dê va peywendiya wergîn bira derve girine va peywendiya. Elo êvar baş. Kak Abdullah êvar baş. Êvar baştir xweştir. Serçavê min fermo bira. Belê bi xêra doktorî piyan. Zor zor spas. Belê min du pirsiyatê hene. Kerem ke. Belê bi têrekê awan ta çi rade kontrolê li ser van awara kiriye nexwestina zarokan. Belê. Û bi têrê duê jî eger dayikek zarokê xwe îhmal ketin bo nimûne bi hêlê te hêviya cîranî dan em deme di xêzanê re erê çend katê kirinê li derûnê zarokê ketin. Belê. Belê. Her ev hebû. Belê. Memnûnê te me zor zor spas. Me peywendî heye? Kerem ke kî digel me bû? Emîna êvar baş ser çavêd min. Êvar baş sanî wasî. Memnûnê te me zor zor supas. Ez serhatina Doktor Nizarî dikim. Zor zor spas. Belê min pirsiyarek Doktor Nizarî hebû. Dengê Emînayê biçek bilind kin. Belê kerem ke. Min mesela min sê biçîkê teng. Xwedê bû te pêk. Biçîkê min yê ewilî zarokê min ê ewilî min şîrê xwe daye roja siyê zerik hatê heta roja siyê zerikayî fûl bû. Me xîna xîna wê xir bedil kir. Belê. Sebeb jî gote min şîrê dayikê ye. Gote min vê tu nedayê. Belê. Û zarokê min ê duê jî her nefsî tiştî min şîrê xwe dayê. Yanî dibe fehseka zerikê bû çêke em dayê mama da yanî hat bû xwarê da bi sebeb xestê nibînim roja paştir dayîn mama da şîrê xwe da min da bilind bide me. Yanî her roj ez pêka xestê bûm. Ten min dayê zerkayê bilindtir lê çand doktor Rizarî got em şîrê xwe bide heta sê heyvî jî sêyî nesirê nayêtin. Min jî gotê ez tirsam rastî gelek min gotine ku zerkayê xwînîtin ez newêrim. Û ev ê sîye jî kurê min her nefsî tiştî doktor yanî min şîrê xwe dayê her zerkayê kûr bû. Halet dubare bû. 15 roja ev emrê 18 roja teqrîben. Xwedê bû te pê. Evrike. Îcar 15 roja min şîrê xwe dîka dayê min yê xwe xilasî nedayê. Piştî 15 roja min careka dî şîrê xwe dayê ve. Ka aya ez demê an ne demê û ev e sê çar roja ke ez demê ez tu zerkê lê nabînim. Ka doktor. Hîn tu şîrê xwe dayê tu zerkê lê nabînî. Belê. Ev e sê roja ez şîrê xwe demê zerik lê na çi elemetê zerkê lê înin. Xwe di hez ke fehsekê jî biçikem. Ka doktor tu dibêjî ben. Baş. Emîna xan dê bersiva cenabê te hête dan me peywendî hene. Em dê wergirîn paşî dê bersiva hewa hemiya deyn hevalan. Kî digel me bû? Dayika Yûsifî êvar baş. Êvar baş, êvara we jî baş bî. Memnûnî te me fermo. Zor zor supas. Zor supas. Fermo. Keça min emrê heft heyv e. Belê Xwedê bû te pêrê kerem. Ez şîrê dayikê jî dixwest têra nakim. Ez diyalogî didemê. Û ev e fetreke mostikê wê ma rastî ev e. Belê. Hemî dinya min şîrî ye. Dinya min şîrê xwe qet'a ke dê çê bî. Û ez jî têne ez di şîrê xwe de ne dêjine demê. Kî dibêjte te şîrê xwe qet'a ke dê çê bî? Hemî dêjine min dêjine dewê dê çê bî. Nojdar dibêjîte te yan der û cîran û mir kesûkar dibêjine te? Ne ne kesûkar dibêjine min. An belê belê. Û eyalê min yê jî ez jî hema her yek mezin in zikê wan çîtin. Ez jî her di pey dest zikê wan çîtim. Ez jî ne ger ne ez germe lewanê zikê wan çîtim. Belê. Di bersifê de dan dayika Yûsifî mîne digel me piştî wergirtina peywendiya zor spas bû te. Kî digel me bû hevala? Elo merheba. Serçavê min fermo. Xêra me doktorê dikin. Memnûnê te me kak Mihemed fermo bira. Kak Bilbil me pirsiyareke tu pirsiyar me doktorê dikin. Kerem ke serçavê min. Me me kurekî hey. Belê. Jê wî çar sal e. Belê Xwedê bû te pêlî kerem ke. Xwedê ji te razî bît û weznê wî 14 kîlo e. Çar sal. Û 14 kîlo wextê peyda jî bî du kîlo û rub'ek bû. Belê. Û em şîr jî deynê û her weznê zêde nabît herê zeîf e gelek. Hîn çi denê kak Mihemed? Şîrê Pediaşor. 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 Belê belê her hindî xwe. Koca ev şîre yanî borî yan baş e an jî her ne ev şîre tobiyê baş e. Belê. Ev ê. Û ya duê jî me kurekê dî me du kurê min du kurê tên. Kurê wî ji emrê wî tu sefa duê çû emrê heyt sal e êşa baqil ba hey enzîmiyê kêm e. Belê. Em her xîna wî fehs kein her ji xorasî tu yê çi xir diristin û her xîna wî ya kêm e dehe dewnî be xilkî wî herê zere jî. Xulkî wî yê zere. Zere bî 11 jî. Belê. Doktor te pisyarek lê? Zor spas. Ne ne Zor zor spas memnûnî te me. Em belê bîneran. Em diçîne vê navberê vegerîne ve bernameyê û bersivdana biraderên peywendî kirî gel me bin. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çîte di pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo reklamkirinê lê kanalê Badîna Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiyê. Doktor Kak Ebdila du pirsyaret ketin bîştin, hewe çawa şiya kontrola zarokên awara bikin ewê nava kempa de û heman dem de ewê em bijîn derveyî kempa. Belê spas bo hemî guhdara. Sebaret pisyara wî ku zaroyê aware heta vê gavê elhemdulîla rêja mirinê ya zaroka çunke her êkê gelek nê baş bîtin tenduristiya wî di mayîkê li kîrê kom bin her di nexweşxana hêvî kom bin. Belê çunku me take nexweşxane ye. Take nexweşxane ye seranserî parêzgeha Duhokê ku hemî nexweşiyê di zaroka werdigirîtin. Ji ber min vîcaxtê rêja mirinê em nabînîn rêja mirinê gelek zêde bûy ku bîte egerê metirsiyekê. Du hindî awarekê hatiye parêzgeha Duhokê de bo zanîn ku vê gavê nifûsa Duhokê em şên bijîn ya fîsê bûy. Çunke berîkê nîzîkî 800 hezara berev 900 hezara vê gavê nîzîkî 2 milyon û 300 û tiştekî zar yani dî fehsa vê dumayekê. Û rêja hera mezin ji van awara zarok in. Bes heta vê gavê zarokek nehatiye di parêzgeha Dokê de heke vaksînê ev ê pêtivî bo nehat bîte danan. Hemî vaksîna bigire, şiyê zikçona bigire, zikçona dirabîna bigire û şiyê sorka bigire û şiyê falinca zaroka. Ji ber hindê ev êşê divegiriyê. Metirsî hemî zaroyê hatîne vaksîndan tîmê vaksînê yê rêveberiya saxlemiya Tirkiye. Ji ber hindê ji ber hindê ku em nabînîn ku rêjeka geleka mezin ya yê nexweşiyê metirsiyê evê kujek. Feqet ew tişta ta çav lê kirin lê spas bo Xwedê û heta vê gavê jî mesela av ava wana yanî dîf munazamê evê rêkxirawa WHO dibêjtin ava wana evet ya metirsî nîne. Eva tê tevexwarin ya paqij e û kare bijî li hemî kempa eşê bijîn ya yanî heta heddekî gelekî baş ku maqbûl e wez'a pirêve çîtin çunke em nabîn. Du ke sebaret mesela ku peywendiyê deykê û zarokê îhmalkirina zarok heke zarok bête îhmalkirin zarok bête piştguh ve avêtin derûnê wî dê çi lê xwe roja êkê wextê zarokê dibît heker deyk pîte bi zarokê xwe neket roja êkê zarok Tu inde cara tûşî xemokiyê dibîtin, keabê dibîtin. Roja êkê de. Roja êkê wextê zarok dibît. Ê deyk dê biştê eve çi fama nake, çi hizira nake. Eve roja êkê heke deyk şîrê xwe bidetê û ber rasîtin û pîte pê biket, ew zarok tenduristiya wî ya derûnî gele baştir lê tê çiko zarokekê bête êhmalkirin, paşve êxistin û ew dî. Du hindek nexweşiyê tengê derûnî Em bijînê separation anxiety yanî jêkvebûna dayikê û zarokî ku tûşî hindê diketin zarok hemî gavayê qeleq bît û nemurtah bît vexwarina wî têk çît, xwarina wî têk çît, zarok îhtîmale dê her tenê mînît. Gelek eger yanî nexweşî derûnî dê bo vî zarokî çêbin. Wê gavê jî de û îhtîmal paşerojê jî de. Emîna dibêjtin me sê zarok hene, bêjtin her zarokekê dema ez şîrê xwe demê Zerik tê tê. Diktor û dibêjtin ez hatime dev cenab behsê cenabê te dike dibêjtin ez hatime dev te jî ev zerke lê ya berdewam bû lê zarokê dîmayê dibêjtin ev e ku jiyê wî 18 roj e min berî nûke şîrê xwe dayê nefsî halê dubare û bes bêjt ev e sê roj e şîrê xwe demê pênçtîng me qodîka dayê piştî welatî piştî sê roja bêjt baştir e. Hinde deyka hinde deyka kerestekî heyt nav şîrê deykê de bêjnê Prignan dayol eve keresteke welê diket ku zarok tûşî zerkekê bîtin ew zerik ya wextiye ya katiye ne ya matirsiye ebeden ya matirsînî ne ez wê deykê jî û hemî deyka jî mutmein dikem ku ew zerka tête zarokî bi egerê şîrdana siruştî çi cara çi nûjdar nabêjinê şîrê xwe bi rastîne Şîrê dî bideyê de ev zerke biçî. Çunke ew ew corê zerkê ew ê ku egerê hindê ku şîrdana deykê ew zerik. Zerkeka siruştî tê dê fetrekê mînîtin, îhtîmal ji du heftiya, îhtîmal heta sê heyva, îhtîmal pîçekê jî pitir, bes tu dê bînî zarok şîr xar şîr da şîrê xwe dirist dixwt, destava stîr dirist ditêt, destava zirav dirist ditêt, kêşa zarokî dirist zêde dibît, zarok tendirustiya wî geleka baş e, çi cara ev zerke mirov ji wê zerka buş zerkê tirsîtin zerka eva zarokê nî. Mirov tirsî tinde cara kerestî zerkê kumbî demaxî û dibîte egerê îflîca zaroka. Ev şîrdan ev ku heke zerka hindî bîtin ku şîrdana deykê çi cara nabîte egerê. Deyka Yûsivî behsê zarokê xwe yê heşt heyvî diketin bêjtin şîrê min têra naketin û bi zikçûnê ve jî çûne û gelek cara jî dibêjine min ji sebebê zikçûnê ye ev e. Ev şîr dane sebebê zikçûnê û şîrê xwe nedê. Yanî ku xelkek gazinde yan der û cîran kes û kar dibêjinê şîrê xwe nedê madem têra nakete. Ev zarokê di şîrê dêkê dixwin. Destava stîr gelek cara nerm têt, nerm têt û rêja avê jî tê de zêde ye. Hinde cara îhtîmal heye heta deh cara jî zarok xwe pîs ketin ev vî şîrê dêkê dixwin. Çi cara nabîte eger hindê ku mirov şîrî bi rastî nîtin çunke ev di çawa ferq key ku eve îshal nîne, zikçûn nîne. Zarokî destava zirav baş têt, leşê zarokî yê ter e, devê zarokî yê ter e, zarok herê zîrek e şîrî dixotin. Îca çi cara hindê em lazim e yanî ferq ken ku eve destav ya nerm e bi şîrî deyikê ne ku zikçûn e. Bele zikçûn gelek ferq e. Îhtîmala xwe mezin e bîtin. Çar pênc cara zikî biçîtin tûşê şikbînê bîtin. Bes zaroke deh cara zikî biçît çi rûnatî di leşê zarokî de nîn neke tu ew bikey lazim e zarok tu negihîniye xestê eger em vê jî heqet ronkirinekî denê guhdana der û cîrana filan kes şîrê filan filan em bêjîn qodîka detê gelek zarokê wî yê baş e şîrê xwe nedeyê û cîranê me wesa û dey bab yan bêjîn xwişk û bira wesa Yanî ev guhdane çend kar tê kirinê Ez dibêjim mixabin û mixabin vê gavê di vê gavê de çi mihel nînin, çi cih nînin bingeheke saxlemiyê lê nebî. Rast. An mesela xeste nebin. Nojdar rêja we baş e nav hemî heta li gunda vê gavê doxtorê teyîn. Tu bo ji naçî guhdariya doxtorekî bikî bêjî ka ez şîrê xwe rastînim an nerastînim, ez demê an ne. Di bo guhdariya mesela êkê li malekê ya an cîranake yan heke guhê mirovî li dewrûbera bît wala çi cara mirov tiştê dirist naket. Zor çend. Doktor dê kak Mihemed behsê hindî diketin biştîn zarokê me çar sal e kêşa wî bûyne 14 kîlo û bêjtin em wekû bêjîtin zeîfî ve dibînîn wî û heman dem de yê dijî heşt sal e Ew jî gelekî zeîf e û xulkê wî em bijîn yê keftî ye û yê zer e. Wekî min zanî xwe wextê ew bû jî du kîlo nîv bû. Belê belê belê. Yanî kêşa wî kêşa wî ya kêm bîye yanî ke tu muqarene bikey bes yar ya meqbûl e. Û 14 kîlo bû êkê çar salî bawer bike ya dirist e. Çunke muadelêt alemî em bijîn jiyê zarokî fî du bike zaîd heşt bike. Yanî ke çar bî, çar fî du, heşt û heşt 16. Zaîd naqis sê kîlo gelek tebîî ye. Yanî ke 13 bît yan 18 bît, 19 jî bît. Ev di vê rêjê de 13 bû 19 bû çar salî gelek ya tebîî ye. Heker ez her dibêjime deyka. Gelek cara şikayeta deyka ev ê dibîj çi naxwe, çi jî çê nabî, çi jî çê nabî. Gelek cara daniye ser mîzaniyê 14 kîlo bû yekî çar salî gelek baş e. Bila mesela mirov çi psiyar ket ka da bizanî zarokê wî yê baş e ne mesela hatin û çûnê wî baş in. Axiftina wî ya baş e, î zîrek e, heşrariya diket gel zarokî. Ev e delîlên dê ne ku nîşanetên dê ne ku da mirov bîj zarok baştir e an ne. Çi cara kêşe werê naket ku mirov bîj ev zarokê yê baş e û ev e ne yê baş e. Xwezî deyk hat van şikayeta wa ev e ba kêşa zêde. Vê gavê qelewiya zaroka Êkîş arîşê gelekî mezin e li def me jî û li seranserî cîhanê Keyfa dê baba têtin diktor yanî ku zarokê wayê qelew bît û gelek ez bawer nakim jî bînne def nojdarî ku evê qelewe çareserî û çi ye. Bara pitir hizra wa evê heke kêşa zarokî ya ba yanî ya gelek bîtin û zarokê qelew bît ku dê wafe mesela eve pitir pîte pêdane eve tiştê xweştir denê xwarinê wî. Tendurist in baştir bes berova jî vê çendê qelewî êk êk ji metirsiyet mezin e. Yani ku tu bê fîşera xînê û tu bê şekira xînê û tu bê êşê mirinê ekser û tu bê ihtimal ev e bîte hindê ku qelewiya musteqbelî de zêde bîtin û rêja dûnî rêja dûnî gelek zêde bibît nav xînê de bîte eger hindê celtê dilî û celtê demaxî ev hemî zêde ne li dev zarokê qelew. Zor şans. Doktor em dê du peywendiyên dî wergirîn bila ev bine dîma hîç peywendî çimku tewerê me yê duyê bernameyê may. Elo êvar baş. Dayika Îmanê. Dayika Îmanê êvar baş. Alo. Bele. Kerem ke dayika Îmanê. Hala baş min Ser çavê min zor zor spas fermo. Alo alo nasay. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke da te telefonê da guhdariya me bike dayika Îmanê. Hala doktor baş Ser çavê min zor zor spas fermo. Ez şîrê dema kure xwe. Belê şîrê. Şîrê xwe dema kure xwe. Belê dest xweş. Ev sê sal û du heyve ez şîrê xwe dema kure xwe. Her xweş û ez kem dibena bi. Eca heta ez dem heta çi heyn baş e anî ya sê vetem bes e. Belê her ev e bû. Bele û demê Belê. ez neçim xwe piyave bikim dilê min lerzî ez neçim yanî masakî bixwim tiştekî spî bixwim. Belê. Memnûnê te me dayika Îmanê em dê bersiva te deyn dîma hêk peywendî kî digel me bû dê wergîn. Elo êvar baş. Asya êvar baş. Belê êvar baş. Serçavêd min fermo. Kerem ke Asya. Xwedê seba zarokan. Belê. Min kurekî heye nizanim gelekî Hebê nesaxe. Belê. Çawa yê nesaxe yanî? Yê nizan ne yê dirista yê hêr e hêr nizan. Belê. Emrê wî çend e jiyê wî çend e? Emrê wî 12 sal e. 15 sal e. Belê yanî ev e şeriş zarokîniyê ve roja ewilî te ew heste pê kiriye yan ev e şinî welê hat? Xwedê ev zarokîniyê we ye. Belê. Doktor te pisyarek heye? Nexêr ne bes. Belê. Her ev e bû Asya? Xwedê nizam. Her bijî dest milê min pêşin. Belê. Û bi singê min pêşî bêne min payên dîtin. Belê. Ew xwe yanî axiftinê û rabîn û rûniştinê dirist e? Wî esabiye gelek. Belê. Ez nehêlim du kelime gel biavim. Gelekî esabiye. Belê. Memnûnê te me Asya zor zor spas dê bersiv serê te dan. Doktor deyka îmanê yanî ber û vajî wa bû ku şîr nedaye ve şîrî de tê û zarok sê sal û du heyve bîştin û ez nizanim jî dê çawa vî zarokî li şîrî vekem yanî şîrê siruştî yê xwe bîştin dema ez demê jî heqet dilê min dilerzîtin û ez wekî gotî rewşa wê ne baş dibîtin ya saxlemî. Ev e jê veket yan berdewam bît. Ev xwe em bêjin du sala bidenê bes hindî zêdetir bide tê baştir e û çi metirsî ser nînin. Bes eger kartêkirina hewsa hebîtin mesela. Yani ke bînî gelek gelek pê aciz bîtin û jiyê zarokî geç bite sê sal û tişteka şêtin ev xwe piştî salekê zaro lazim e tişt xwarina malê bixwin. Ka mal çi dixwin Lazim e zarok jî wê xwarinê bixotin. Ji ber hindê şîr her dê mînîtin bes tiştê dît bine tiştê di serekî. Bes şîr jî di ber re dê denê. Bes heke sê sal û tiştek heke şê ti berdewam bidetê hindê rojekê bêtê rizqê zarokî ew bila bidetê. Çi metirsî ser nîn. Bes heke bînî geleka pê ew diye tişêtin didî yanî jê qet heke. Bu Asyayê cenabê te çi peyvek hebû belê. Asyayê got zarokên 15 sal e yani 15 sal em hesab dikeyn sinêle. Yani jiyê zarokîniyê derkevîtin. Jiyê zarokîniyê derkevîtin bîte fetra muraqî. Fetra muraqî adeten vî jî da gerek hestiyar. Bes bîştin ev her li destpêkê yani ev halete lê peyda bûye. Xwe bîştin gelekî esabî ew gelekî ew diye bara pitir jî ji wextê zarok ji 9 saliyê diborîtin fetre dest pê diketin û heta 19 saliyê 21 saliyê Dimînîtin. Gelek cara zarokî lazim e mirov tê bigihît ka zarokî çi divêtin. Ne hema meselen deyk û bab hindê cara ka zarokî çi divêt eksa hindê temamen dê teamulê gel bikin. Ew şîve dê pê tertîb bî, dê pê durist bît heke dijî bikin. Lazim e tu hevalîniya zarokî bikî û di fetra sinêle de lazim e tu gelek hevalîniyayê bikî. Gelek xwe nêzîk key. Gelek cara îhtîmal e tu tişta li dev te dirist nînin, li dev wî dirist in. Lazim e tu jî qebîl key. Da tu berev başbînê ve bibey. Çunke tu wê fetrê de wekî min îşaret pê da hinde cara gelek testiyar in. Ew hind yanî hinde cara mirov tesewirê naket û hinde cara hinde tesarufê gelek mezin jê çêdibin bo tiştekî neyê berketî. Yanî ez her dibêjime dayik û baba hevalînê wa bikin di vê fetrê de. Çunke wextê dibîte 21 sal wê ve ew bi xwe dê zivirî divêje hevalînê dayik û baba ket. Tu wê fetrê de ew bi xwe tê digehît ku dayik û bab tu nagehin vêca bila dayik û bab. Yanî mesela bes ez di nimûnekî înim dawî gelek cara îhtîmale bar bike ew muteemid cab nadet îmtîhanê û wextê tê teve jî bes wî divêtin êk bêj tê te bo cab nedaye dihama pêve înfîcar bîtin û xwe pêve ew yanî ew gelek cara sera egerekê wisa yê gelekê yê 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 berneketî tu wê fetrê de îhtîmale Çû xwe întîhar kirî an darbekê li xwe day an yê lêkî day bo tiştek hêndî. Ez dibêjim meten me ve kire nimûne tu bînî meten cab nede nexandiye ew dê. Wextê têt ew bi xwe hez ke tu bêjî te boç nexandiye. Da wekî em bêjin da şerekî bike. Mefrûz e tu nebêjî te boç nexand an te boçî cab neda an axiftinek şûyek ji te û lêk kevin û ebed lazim e hind nebîtin. Bihîta mal min bêjî Ka dest çav xwe şîştin, hat firavîn xar, rîn ji te xarê, ew dî yani tu hemû her vî babetî li gel nevekî. Heta piçek bê te xarê. Ne şert ew xwe bêjîtin ev ev xwe pisyar neke. Bele, ew xwe piştîngî baba mesela te kire sohbet jî ew dî jî tu çi bêjî mesela Mustaqbelê te dê têk çîtin. Bara pêreke tu bixînî tu di yanî di bo te bi xwe ew dî bî. Tu şey nimûna bînî a filan yê xandiyê baş bi filan ne nexandiya wisa bît. Her min jî bo te ew te jî bi xwe ew. Tu di vê rêkê şey wî îne ser rêka rêka dirist. Ema yadî mesela te bo nexandiya û axivnek ji te û êk Newînî bê te ve ku bizanîtin cewab neda. Ebet yani tu fetrê de tu neşî tu neşî bi quwetê Seytarê serûk. Zor can e. Diktor evan em bijîn xolekên mayî em dê behsê nexweşxana hîvî keyn. Li rewşeka wekî vê gavê ya ku Herêma Kurdistanê keftê tê de nebûna parey û heta belgûnde cara behsê nebûna dermanî jî tête kirin. Nexweşxana hîvî çi kêmasiyek lê heye ji rûyê nebûna dermanî ve yan jî nebûna stafekê ku kar û barên nexweşa bi rê ve bedin. Bi xwe heke em bêjin em gelek baş în û berwerdiya xwe li gel dewletê di gelekê pêşketî bikeyn na wela. Me kêmasî gelekî diheyn bes em bêjîn ez dê her bêjim jî nexweşxanayî wî ya ebet ya xirab nîne astê wê her ji xwe ye û berev baştir e ne ku berev xirabtir e ne ku ez yê li wê em dibêjin ku wisa çunke bi rastî me hindek formeyê diheyn ez dê ji ber hindê îşaretê pê de ew bijînê feedback feedback her nexweşekê bête nivandin nexweşxanayî vî komeka pisyara em lê dikeyn Berî derkevîtin danê spêdê de. Danê spêdê de wextê derdikevî dibêjti min te nexweşxaneya paqij e an ne bi nisbet paqijiyê, bi nisbet serederiya peristara li gel te, bi nisbet serederiya nojdara li gel te, bi nisbet ka te derman kirîne ji derve an ne, ev dermanê pêtivî bûyn ka Komeka pisyara ye, em şên carekê jî xwezî min yanî forma gel xwîna ba û heke carekê mecal hebîtin tefasîla ka ew dî. Û eva xilas bî jî dê tewqî ket ser yan jî dê basma xwe lê detin û dê çîtin. Yani rêja her ya mezin yani pitir 75 sadê şivanan e evê bara pitir yani pozitif behs dikin ne ku negatif behs dikin. Ema êdî mesela vî gavê xelk jî lazim e bizanîtin Nexweşxane me yek nexweşxane hey seranserî parêzgeha Duhokê ew jî nêzîkî 190 texta bû ku em çiyan 190 nexweşa lê binivînîn em çi cara neşîn bijîne êkî em neşîn te em te cih û em neşîn te nenivînîn gelek cara me 270 nexweş yê Gehiştînê me textê dikirîne di ber texta re, me havîne evê di zarokê nî, me yê zêde kirîn li gelek ciha, me yê welî kirî ku bes welê neyêtin ku zarokê mîn tên bê çareserî. Bê çareserî. Heta vê gavê elhamdülillah mesela vê gavê bi nisbet tiştê serekî yê reîsî ku em bêjîn berîkê me beşê çavdêriya çir nebû, Heta berî sal û nîveke vê gavê şeş textê çavdêriya çir ku bi hemî. Standerêt alemî ve yê tê de heyn ku bi supasî ve ku Rêkxirawa Êspo ya Îtalî li gel WHO bi me tertîp kirî vê gavê me beşê firnîkî bi nêzîktirîn wext divekên ku ew zarokêt nî ku ev ê ji derveyî nexweşxanê tên û bêne nivandin dê hête vekirin ya li ber e ku nexweşxane bête berfireh kirin her ku rêkxirawa rêka rêkxirawa ku ew dîn. Ca ez bêjim çi ebed berev xirab bînê ve neçûye berev baştir e û ser hindî re jî ez şin bêjim me te zexmê vê gavê ser nexweşxana hîvî heke tu muqarenê berî çar sala pênc sala bikey ez şin bêjim bê mubalexe hêfî çar bî îhsaiyet me çunke nifûsa Duhokê ya bîye sê car bes ev zarokêt aware evê rexê Sûriyê ve hatîn yan jî her yêt me bi xwe evê hatîn rexê Mîsîl û Ewdî. Çi ji tenduristiya we jî tenduristiya zarokê xelkê Duhokê nînin. Hemî ew in evê feqîrtir, pitir. Hind em bijîn saxlemî jî di nav de ne. Saxlemî jî di nav de nebîye, hatîne paş ve xistin ji rexê Zor can. Doktor min vêtin ez vê pisyarê dîma hêk pisyar bigehîn me cenabê te. Wet nexweşxana hêvî de çend em bêjîn giringî daye ser va tewera. Êk tewerê ciwaniyeka wesa ku dema zarok qesta vê nexweşxanê diketin hizir neketiyê çûye ber destê nojdarekê û derzîkekê dê bû danîtin û yan heta dîmayê. Teman dem de çend we hizir di wê çenê de kiriye ku xwarineyeka tendurist ya rêk û pêk bo vî zarokê hebît û ya sêyal hemiya giringtir Serederiya wî tîmê nojdarî çi peristar ve bigirî yan heta ew ê paqijkerê wê rê jî ku serederiyeka zarokane digel wî zarokî biket bo yekî ku hest bi bênfirehiyeka dî biket, hest bi xweşiyekê biket û zî çareseriyê werbigirît. Dê ez belê. Ya êkê ku tu bêjî meselen vî gavê gelekî cara me du peristarê heyn, me sê nojdarê heyn, îhtîmal e bo 20 nexweşa. Taban ev çi cara me rêja stafî ştî xwe ye heke tu berî vê gavê bikey. Ev nethriya me meselen tu bêyî bêjî mezaxtina para her ştî berîkî ew biçe kêmtir e jê. Ev di bine egerê hindê ku hinde tişt kêmtir bê xizmetan. Bes heta hedekê baş heke tu bêyî Bexdayê nexweşxana hîvî Hemî taswîrê di film kartonan e. Mewrêk xiraweka e ya mafên zaroka gelek cara tên di diyariya bo zaroka înin. Gelek cara dibînî meselen êkê inde kompaniyê heyn meselen dibîjin kompaniya Spêston û ew gelek cara me ela peywendiyê heyn gel dibîjin ê meselen de diyariya bîdin gelek munaseba. Hinde ca heta bê munasebe jî îcarî ew beşê beşê yê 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 nexweşiya penceşêrê Em gelek pitir fealiyeta li wêrê dikin çunke zarok pitir li we têne nivandin bi hemî şikila ve em mihawilê dikin ku pîçekêş cewê hindê bi derixin ku cewê ku te gotiye derzîk danê wî ew gelek car şîv xwarina gelek cara yên me derê xistîn. Zor can. Doktor heger te peyveka dîmahêkî hebîtin tu şê kerem key. Ez daxwazê ji hemî xelkê Dûrgê dikim. Bi xwedê em yê li wêrê bo xizmeta. Zor can. Yanî Ey carî vê gavê hemî jî dizanin yani eger yek bêjî mesela bo ratiba ratib têne paş vexistin têne kêmkirin çi cara jî çi cara jî nehatiye di serê min de û nehatiye di serê stafê nexweşxana hêvî de ku bên carekê xem sariyeka ya ya mezin ku bête kirin sera nedana mûçe ku sera yani ne ji berdana mûçe û ne ji berdana hewafiza û ne çi tiştê bes em daxwaz dikin rastî Yanî pîçek wextê tên sere deriya we jî gel peristara û nojdara jî ya baştir bîtin. Gelek car em bînîn meselen ev bara pitir ji nexweşa evê tên gelekê li gel. Êkî dehê li gel. Wextê deh li gel êkî bin tu baş bizane nojdar şîna êkî dib diha ve mijîl bît. Ev ê dibişte wisa û yê dî dibişte wisa. Ez dibêjim mesela wextê zarokî têt heke zarok û dayika xwe bin. An jî êkê dî jî li gel bît çi mişkilê nînin dî gelek xizmeta wî baştir hête kirin. Heker mal hemî digel bê. Gelek cara jî ev axifname ye li dev stafî hemî çunku em yê li wêrê her bo xizmeta zarokê xwe bi xwe her xelkê me ne her xişk û birayê me ne her eyalê her mamê me ne xalê me ne yê ji hemiya dîrtir her yê niyase mirov niyasî tun û her xelkê me ne. Ji ez dibêjim jî heke. Carekê texsîriyek jî bête kirin ebet ya muteemmid nîne. Heke bi Xwedê em bi şev û roj dipêve û bi şev û roj dipêve bîn jî bes ku saxlemiya we baştir e. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bîneran vê çendê êvara badînana ev rû bi dawî tê, tîvî dike me biçe me biçek xizmeta we yên berêz kirbît. Bi xatira we.